Temaşevanê hêja dema we bi xêr, em di bernameya Kurdî Hîn Dibim de dîsa li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di vê bernameyê de em ê dîsa li ser qertafên Kurdî sekinin. Di dersên borî de em li ser qertafên kêşanê çêtir sekinîbûn û em ê hinekî jî li ser qertafên bêjesaz sekinîbûn. Em ê îro jî ji wê derê dewam bikin. Mêvanê me jî li hêviya me ne, li benda me ne şagirtê me. Hûn jî bi xêr hatin. Xêr selamet hûn. Çawa in hûn baş in? Baş in hûn çawa in baş in Baş im înşallah. Xwedê ji we razî be. Hinekî kêm bûne. Belê em sê Nexweşiyê me hene. Nexweşiyê wan in dibêjim qey. Belê em me got çi? Me got em ê li ser qertafên bêjesaz bisekinin. Me hinekî li ser we sekinîbû em ê ji wê derê dewam bikin. Qertafên bêjesaz. Belê ez dixwazim maneya va pêşî binivîsim û em ê dewam bikin. Me got weke her car em bêjin qertaf me got ek bi tirkî. Piştre bêjesaz jî em karin bêjin yapim. Yan jî em bêjin tev de yapim eklerî karin bêjin. Yapim eklerî. Bêje weke hûn zanin peyv bû maneya kelîmeyekê û saz jî çêkirin. Yanî ew qertafên ku peyvan çêdikin. Belê em ê tevî di kurdî de gelek qertaf hene, em bêjin gelek curê wan jî hene. Hinek têne pêşiya peyvê, hinek têne dawiya peyvê, car car dikevine belkî nava peyvê de weke qertafa neyîniyê. Êdî em ê hino hino ji wan dest pê bikin. Pêşî em ê li ser pêşgiran bisekinin. Yanî ew qertafên ku têne pêşiya peyvê, pêşgir. Pêşgir. Em karin bêjin çi? Önek bi tirkî. Yanî ew qertafên ku têne pêşiya peyvekê. Yek jê em dibêjin çi? Zir. Em karin bêjin bi vê peyvê, bi vê qertafê gelek peyv têne çêkirin. Kerem ke. Kurdî de pêşgir hani bütün ekler hep öne mi gelir? Na. Nayêne pêş, cana jê jî têne paş. Lê belê em dikarin bêjin gelek jê têne pêş. Malum bi tirkî çi heye? Hemî qertaf têne paşiyê. Yani ti cara qertaf naçine pêş. Mesela bêjin bêjin çi? Dibêjin gelmek. Ez dixwazim li vê derê mînakekê bidim. Mesela dibêjin tirkî dibêjin gel. Mesela dibêjin geliş, gelişme. Dibêjin geliştir, geliştiril, geliştirilmek mesela. Bêjin ji bo mînakekê. Yani her wextî qertaf têne dawiya peyvê. Yani ti cara nayêne pêşiya wê. Lê belê di kurdî de newro ya gelekî bi rengê cuda peyv çêdibin. Me got çi? Em ê niha li ser wa jî bisekinin ji xwe. Me got zir. Mesela em zirê çi dibêjin? Em dibêjin zirbav. Zir bav. Bav çi bû? Bav baba em karin bêjin. Zir bav çi bû? Üvey baba. Üvey baba. Üvey baba. Belê. Mamoste? Kerem ke. Vana mesela va pêşgirana me. Belê. Tenê bikarbînin mane wan tune ne were. Bi tenê belkî belkî em bikar nayênim rastî. Zir çêtir wek wek bê tiştê sixte ne em bêjin ne orjînal. Maneya wê çêtir derdixê. Lê li gora peyvê tê guhertin. Yani li gora ku tê pêşa peyvê tê guhertin. Em belkî nayêne pêşa hemî peyvan, hinek peyvan de tên bikaranîn. Mesela ji bo bavê ku neyê rastî bê em bêjin insanek ku em bêjin bi mesela yek zilamek bi jinikeke em bêjin zewicî re xwe zaro re xwe tê zewicî ew ji bo wa zarekê wê dibê çi? Dibê zirbav. Yanî erê zilamê mêrê dayika wa ye lê belê ew zarok ne ji wî zilamî ne ji ber wê em dibêjin çi? Zirbav yanî ne bavê heqîqî. Belê. Wekî din dibêjin çi? Zirdiran. Zirdiran. Belê zirdiran çi ne? Diran dîş. Erê yanî diranê ne rastî ne orjînal em karin bêjin. Dibêjin çi? Taqma dîş. Taqma dîş. Yani li gor peyvê tê guhertin em nikarin bêjin üvey dîş. Ne? Te bêjin üvey dîş xelet çêdibe. Belê wekî dî hûn dixwazin mînakê ji zir nebêjin zirav. Zirav ne? Zir hinar dibe mamoste? Belê ez zir hinar binivîsim. Zir Zirav ne? Ev tenê Zir hinar çi ye? Em karin bêjin Zirhinar tirkî. Zirhinar yani ew hinara ku. Em bêjin dar weke dara hinarê ye lê belê hinar pê ve çênabe. Yani em bêjin çi bi tirkî dibêjin belkî em bêjin yebanî yebanî nar. Yani belkî ta manayê çênebû lê îdare bikin ne. Wextê ku me got tilî me got zirav bi zirav çênabê ne zirav bêjin. Ev jî peyveke piçikî taybet e em karin bêjin di kurdî de. Maneya em karin bêjin belkî bi di şekla vê bixwînin. Rastî gelek xwendina wa jî ji hev cuda bê lê hê ew tam di kurdî de nerûniştiye. Zirav maneya înce jî em karin bixwînin û maneya öd jî bi tirkî. Tê dibêjin öd. Ziravê min qediye. Belê dibê ziravê min qediye. Wextê tu bêjê zirav dibê înce. Te ku dibê zirav dibê öd. Înce. Belê. Dirêj dixwînin em çawa? Wextê ku min got zirav em çikî stûr dixwînin. Em zeyê stûr dixwînin. Belê. Lê wextê ku dibê zirav ew zê çikî dî nazik tê xwendin. Çikî ew ji wî wextî dibê çi? Dibê öd. Mesela em dibêjin filan kes bê bê zirav e. Em nabêjin bê zirav e. Ne. Zirav û zirav ji hev cuda ne. Yanî wek me di belkî derseke dî de jî em ser sekinî bûn, di kurdî de ne tenê dengdêr yan ne yê ku em bêjin seslî, yê bêdeng jî yan jî yê dengdar em dibêjin, ew jî ji tirkî cuda têne xwendin. Yanî L ye, Z ye, C ye gelek cara ne weke tîpên tirkî têne xwendin. Kerem ke. Dikarin carek jî. Kîjan ê? Zirav. Mesela wextê ku em bêjin zirav Yani ku em zayê em çikî zirav bêjin. Yani em înce bêjin erê. Ew dibê çi? Dibê înce. Yani ji xwe ji manaya wê jî te fêm kir ne? Mesela bêjin zirav. Yani di di gotina wê de jî ziraviyek heye ne? Ew dibê înce. Li xwe dibê zirav dibê öd. Ev tirkî dibê öd. Belê me got çi? Me got zirhinar. Em bêjin çi? Zirpûng. Zirpûng. Pûng ew jî geyayeke bêhnayî xweş e, belkî hûn zanin e, pûng. Em ji bo nanê ye mesela. Ew weke nanê ye ew jî, yanî belkî ne tam nanê ye, weke nanê ye, bêhna wê jî xweş e. Ji wê re dibêjin pûng, îdî yek heye weke wê lê ew bi rastî ne pûng e, ji wê re jî dibêjin zirpûng. Zirpûng yanî pûnga sixte em karin bêjin zirpûng. Em bêjin çi? Yebanî. Yebanî. Em bêjin nanê, bila weke te bê. Yabanî nane. Belê. Tedî helbestvanekî me hêja dibê çirk û çik û her kes zirkî didêrî heta dar û giya ew jî wisa ne. Dibê zirê gozê heye, ev zir hinar e, eva zirpûng Elî ji zir şaîran e. Yanî dibêje eva zirpûng yanî va her tiştekî sixteyê wê heye xwe jî piçûk dike, tewazî dike, em bêjin mutewazî dibe ew bi xwe, dibê Elî jî Elî ji zir şaîran e. Yanî navê xwe dibêje, dibê ez jî ji wa şaîrê sixte me. Yanî xwe pesnê xwe nade, xwe kêm dike. Belê. Me got zirpûng, zir hinar, me got zirbav ev çawa dikin? Yanî peyveke cuda, peyveke nû derdixine holê. Yanî xwe em bêjin bav, diran, hiran, hinar, pûng peyveke lê dibê zir, zirbav, zir hinar ew peyveke dî derdikeve. Hûn dixwazin li ser vê mînakekê bidin? Tiştekî hûn bêjin heye? Zê derbas kim. Em wekî dî dîsa qertafeke me heye em dibêjin bele. Bele tê pêşiya peyvna, tê pêşiya kelîme na û dîsa maneyeke nû derdixê. Weke çi? Weke em dibêjin beletewş. Beletewş. Çi ye mana vê? Beletewş? Saçma. Yani çi ne cihê xwe de. Karin bêjin saçma. Saçma jî bi tirkî du maneyê hene, dîsê maneyê hene. Çi ya tiştê pûç, tiştê vala, ne beletewş. An jî dibêjin beleban. Beleban. Yani du maneyê vê hene em karin bêjin. Ji aliyekî dibêjin afacan. Afacan. Ji aliyekî ve jî yê ku em bêjin wa ne tam. Yani yê ku kêmasiyê wa hebin, em ji war dibêjin filan kesoka belebanekî ye. Ne wa çikî çikî dengeyê ne cih çikî ne cih wek bê Tirkî belkî em karin bêjin dengesiz. Ne bi filan kes belebanek yani weke bi görgüsüz nizanê çawa tev bigerê. Yan jî dibêjin beleguh. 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 Yani ev yani ev çikî peyvê kevnin belkî em karin bêjin. Yani îro neslê îro nifşê îro pir nizanin va kelîme belkî ji ber ku zêde Tirkî ketiye nav kurmancî de êdî va kelîme zêde nayêne bikaranîn. Lê belê di eslê xwe de di kurdî de ev hene. Mesela dibêje çi dibê dibê şeqamek li beleguha wî xist. Yan jî min li bin guhê wî xist. Îdî beleguh jî dibêjin. Îdî ku dera guhê em tam wê jî em nizanin. Yani weke ku bê li nîvê guh an jî li li orta guh beleguh em bêjin qulaq. Qulaq ortası belkî. Beleguh. Belê. Me got beleguh ber guhê xistin. Hani bi tirkî dî kulağının yanından hani geçtim ya da ben söyledim de o duysun. Na mesela dibêjin min li beleguha wî xist yanî weke ku bê Ber guh hani hatırlatmak anlamında. Na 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 weke ku bê min lê xist. Na weke ku min lê xist yanî dibêjim şîmaxa lê xist. Ebî toqat attım. Ne mecazi. Erê ne mecazi bi rastî e. Yanî va ew jî bi vî rengî tê bikaranîn. Yanî carna jî peyvin hene têne bikaranîn lê belê 100% çi îfade dikir em nizanin. Yani belegeh jî piçikî weke wê ye. Wekî dî em dibêjin çi filan belereş em dibêjin. Belereş. Yanî reş maneyeke xweş e belkî ji aliyekî ve lê ku te got filan kes belereşek e yanî reşekî nexweşik reşekî em bêjin mekruh nexweşik. Yani yani çawa bêjim tirkî güzel olmayan yan jî Bêjin zencîn bêjin eyb çêbê. Bêjin estetik olmayan siyah. Estetik olmayan. Nizam bihîsiyene na. Bi filan kes bela reşeke. Yani reş hinek reşê xweşik hene hinek jê jî qey nexweşikin bela reşeke yani wa wî kêm dikin, wî piçûk dikin. Yan jî em dibêjin çi belewele em dibêjin. Belewele. Ev jî dîsa maneya weke bê weke beleban yani ev jî weke bê dengesiz dîsa. Dengesiz. Yani bina bele çêtir bi manê xirab de hatiye bikaranîn. Weke bê dengesiz. Belê piştî vê re em karin bêjin kele heye. Kele. Ez ji banî ve ez ê jê bibim. Mamosta peyvekî vuş kele heye. Evet. Kîjan? Vuş kele. Tabii. Çawa ye? Careke dibêjin. Xelk xeber didin. Bê çi? Vuş kele. Biş kele. Vuş vuş. Li Entabê te gotine kelimeke dê viş kele. Yani? Dem di zimanê we re de Di zimanê Tirkî de ye. He Tirkî de. Mane wê tune ye. Tirkiye, Tirkiye, Na Entabê ji xwe. Elazizî Elazizî. Tirkiye, Entabê ji xwe nayê fêmkirin. Em zêde serê nesekinin. Belê, me got kele. Kele jî tê pêşiya peyvekê û peyveke nû derdixê. Em dibêjin çi? Kelepor. Kelepor. Yani jî tişê kevin yê ku eydê gel em karin bêjin. Weke bê halkın malı. Halkın malı an jî anonîm. Bêjin anonîm wê rasttir çêbibê. Anonîm. Yani wek kevin bûne bûne malê gel. Ji dibêjin kelepor. An jî dibêjin kelevajî. Kelevajî. Ew çi ye? Kelevajî. Ew çi ye? Ji bo tiştê ku dîsa saçma em karin bêjin. Ne? Saçma sapan. Tirkî dibêjin. Mesela dibêjin dev ji va kelevajiya berde. Yani va tişkê pûç û vala bes ji me re bêjin. Nav gel dev zêde têne bikaranî. Kelevajî em bêjin değersiz. Değersiz saçma. Mamoste. Kerem ke. Yeke di jî kelegirî. Kelegirî. Belê, karin binivîsin. Kelegirî karin bêjin çi? Mesela bêjin wextê ku filan tij ji ev xeber jê re hat kelegirî bû. Yani gelek nema bigirî. Belê ağlamaklı karin bêjin Tirkî. Ağlamaklı. Mamoste. Kerem ke. Kelegerm. Kelegerm. Kelegerm ew jî tê bikaranîn. Kelegerm. Yani heyecan, heyecanlı an jî. Kelecan jî nabe mamoste. Kelecan jî ye. Heyecan. Kelecan jî. Belê ew jî eynî em karin bêjin. Kelecan an jî kelegerm. Tu pir kelegermî. Yani tu zêde bi kelecanî bi heyecanî an jî. Belê wekî din man heye. Ev di sê çar şekila de em karin bêjin tê bikaranîn man. Man weke ku em bêjin ji dêla dê belkî tê bikaranîn. Tirkî de dibêjin çi? Dibêjin ana. Belkî. Îdî yani dîsê şekla tê gotin. Mesela dibêjin manga. Man. Ga. Ga çi ye? Hûn zanin. Tirkî dibêjin öküz. Mange yani wek bê öküzê mê an jî înek yan jî çêlek. Li herêm ne dibêjin çêlek, li herêm ne jî dibêjin mange. Belkî we bihîstiye. Mange em karin bêjin înek. Yani em bêjin ew jî ji ji curê ga ye lê belê mê ye. Belê kê gotine mange. An jî dibêjin ne êdî man bi gotine mak. Mak jî tê bikaranîn. Dibêjin make zagon. Zagon çi bû? Qaîde yasa. Ne make zagon bû anayasa. Anayasa. An jî dibêjin çi? Make şêr. Make şêr. Şêr aslan. Make Yani şêr. dişi aslan. Dişi aslan karin bêjin. Make şêr. Makev dibe? Make şêr an jî li em karin bêjin li carna jî şepal jî tê bikaranîn. Şepal. Make şêr yanî dişi aslan. Belê, makeşêr an jî şepal. Em dibêjin mêkew. Yanî ma û mê wek bên ji dêla hevdu bi kar hatine bikaranîn mêkew. Ji xwe hûn zanin kew çi ye? Güvercin. Kew çi ye? Kew Güvercin. Ne güvercin em keklik. Keklik. Güvercin kevok. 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 Ne ferqa ji hev heye? Bikar bêjin. Mêkew dişî keklik. Dişi keklik. Kevok jin binivîsin. Madem wekî kir. Kevok güvercîn. Belê mêkew an jî makew. Mêkund dibêjin. Mêkund. Mêgund? Mêkund. Kund. Kund çi ye? Dişi. Baykuş. Yani bay çê nebû ama çikî ters çêbû ne. Bay zilam û dîşî dîşî ne zilam ne jin e. Belê. Kund kurmancî kund û gund nêzîkî hev in lê neayîn. Belê. Gund. Gund çi ye? Köy. Gund koy dibêjin tirkî. Gund köy û kund Bayquş. Gund. Ne gund. Nêzîkî hev ne. Yani ev jî dîsa weke me gotî di kurdî de ev tîpên gelekî cuda hene xwendina wan. Belê me me got çi ev pêşgir ev pêşgir peyvan çê dikin. Wekî din pêşgirê ku lêkera jî çê dikin hene. Belê, me got çi têne pêşiya peyvekê û peyveke nû çê dikin. Em ê êdî li ser lêkera bisekin. Heta niha evana nav çê dikirin. Em bêjin pêşgirên. Pêşgirên lêkersaz. Lêkersaz. Yani ev jî bêjesaz in lê ji ber ku êdî cudatiya we lêkera çêdikin me got lêkersaz. Naxwe ew jî dîsa pêşgirê lêker pêşgirê bêjesaz in. Yani ew jî dîsa peyvan çêdikin. Êdî malûme carna jî ew pêşgirên lêker û yên navan an jî navdêran ji hev cuda çêdibin. Belê em ê yekê mînak bidin, mesela dibêjin çi, em ji çê em cana jê lêkera çêdikin. Mesela lêkereke me heye, em dibêjin çi bûn. Bûn çi bû? Çêbûn. Olmak. Ne. Çêbûn îdî çikî maneya wê diguherê. Çêbûn. Yani weke ku bê Oluşmak maneya wê tê guhertin. Çêbûn oluşmak. Belê. Yan jî mesela dibêjin çi kirin. Kirin dîsa lêkereke me ye. Kirin. Em dibêjin çi çêkirin. Çêkirin. Çawa bû? Yapmak an jî em karin bêjin yapmak. Yani çawa bû maneya wê hinekî dî guhertir. Yani em kirin û çêkirinê di heman maneyê de bi kar nayînin ne. Cihê ku em kirinê bi kar tînin heye û cihê ku çêkirinê em kar dikin bi kar tînin ji hev cuda ne. Belê. Wekî dî gelek li em karin bêjin pêşgirên lêkirsazê me hene lê wextê me em gihane di heme dawiya wextê xwe em ê di derseke dî de ji vê derê dewam bikin. Pirseke hûn niha bikin heye ji me? Na. Belê li ser vê piçekî bixebitin em ê di dersa werê de li ser vê bisekinin. Belê temaşevanê hêja em li ser pêşgirên lêkersaz an jî yê bêjesaz îro sekinîn. Em ê di derseke dî dîsa dewam bikin. Niha wextê me li vê derê xilas bû. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.